Navê min Esmehan Ehmed, hevseroka Rêveberiya Kargeriyê Şûnwara me. Destpêkê em karin xiyam bikin serkeftinê di herî mezin di hundir Rojhilata Navîn de bi taybet di Sûriyê de hatî çêkirin bi rêka Rêveberiya Xweser. Tedî leşgerê wê meselen soziyê di wê her tiştekî wê hat avakirin û gihişt hêşt ev mileto gî hemêz bike û û kar û barê xwe rabe xwe xwe rêva bibe. Lê li mimberî wê dewleta Tirkiyê kiryarên li ser rêveberiya xweser dimeşîne nêlê vê proja bi rêva were were kirin. Dixwaze vê rêvebiriyê bişkîne. Bi çi awayî dibe milo bibe? Tobî demê em dibin rêvebiriya xweser cîkî wê bolkêş di hundir dewleta de heye, di hundir soziya de heye, di hundir her derekê de qîmetek wê heye û dengekî xwe heye yanî. Em bên meselen li Şemel Şerqî Sûriye gî hemû pêkhatey ê wê mantiqê ne. Li Efrînê dîsa weno bî. Parastina cihê xwe dikirin, parastina her tiştekî xwe dikir, gi çanda xwe, seqafeta xwe, her tiştekî xwe dikir. Çima dewleta Tirkiye aciz bî li hember vê rêvebiriya xweser? Naxwaze vê proja berdewam ke û hiceta dî dine ku ev însanî îrhabî ne. Ez dixwazim cîn ewle di hundir Sûriyê de, di hundir Iraqê de, di hundir her derekê ku rêvebiriya xweser hatî îlankirin dixwaze vî tiştî çêke. Lê lê bes çi dike hiceta dî dinê. Hiceta wê yekemîn kiryarên ku di hundir Efrînê de çêdike, kiryarên di Başûr de çêdike, kiryarên dewleta di her derekê de çêdike. Ev jî sebeba yekemîn çi ye destê xwe dînê ser û ji xwe re wek îhtîlal ke. Vî tiştî îhtîlal ke, vê vê mantiqna îhtîlal ke. Her wextike em dibînin Bi qezîfa li şêrawa dixîne, li her derikê dixîne. Meselen tiştî tê şewitandin. Îşekî ji doro, ji xizayiyê, ji her ji her derikê her tiştekî ew dike. Meselen em wek şûnwar ew rêvebiriyê kargeriyê şûnwar a. Em çi dikin? Em her tiştekî belge dikin û em dibêjin va tişta hatî kirin. Meselen dar dihatin şewitandin, îhsaiyê di dest me de hene û mafê mirov jî ev îhsaiya daxiyan kiriye. Ê ku darê hijmarê dihatine şewitandin em bên 2069 1400 dar zeytûnê hatine ewkirin, hatine qutkirin. Jê 300 dar Demê em dibin 300 dor bi umir. Îgo em berê diçûn nov cî di pîroz, cî di dîrokî, cî di mezarato em diçûn me destê xwe me sê keso çor keso destê xwe dida hevde ew dorino yanî destê me nedigihîştîne. Demekî pir bi umir pir bi umir bîn pir mezin bîn hew dorino dîsa gî 300 dor meselen hatine şewitandin. Heva hijmarê sê sala ye. Ê din 150,000 dar gî ê ewê ne, gî ê hîracê ne. Ev darino jî darid merxê ne. Yanî Efrîn bi xwe bi darê wê, bi berê wê, bi avê wê, bi şînkayê wê, bi tebîetê wê Yanî şohretê dida yanî sebrê mero lê dihat meselen xweşikbûna wê bi wê dorina bîn. Îro jî vê dorina qut dike hedefa xwe yekemîn çi ye? Gi xwezayiyê xera bike, gi ciyanê nêlibe, gi texyîr dîmografî çêbike. Ev yanî hedefa Tirkiye û yekemîn di di vê ewê de vê di vê kiryarina de ev e. Û ê din çiqo aradî zîraîyê meselen erdin hene çandine ê çandiniyê. Çi kirine hew jî çiqo mehasîl zîraîyê hotine şawitandin ji rezo meselen ji ji dexlo ji her tiştikî. Yanê mehsûlê di ê hotine şawitandin em bên dunimî di hotine şawitan 2180 dunum hotine hektar taban dunum hotine şawitandin. Eva eva ê sê salo ye. Û êdin dew 1000 hektar hew jî gî aradî zîraîyê gî hotine şaw gî hotine xerokirin hotine şawitandin î kolone î xerokirine yanî hev jî ne hijmorikî qûleyê yanî yanî tişt li pîşê milet nehêştiye. Milet ke ortanê di hundir Efrînê de debarê xwe debarê cîyanê xwe yekê bi çi bike Yanî seytare ser her derikê kiriye. Îhsaiyê meselen ê pênc meha û vir de çi qadar ê ku fewakê ge meselen ê musmîrê bi xwe meselen wek dorit di senawerin dorit serûn dorit tiştî wan hatine qutkirin teqrîben ji si mewqî ji si mewqî çi qadar hatine qutkirin 3500 dor hatine qutkirin û li ku derê tê ewkirin tê firotan li li gî derbozî Tirkiyê dibe. Yanî ew ê ewa yekemîn hew jê fêdê dibîne ne miletî me ku li wê derê ciyan dike fêdê jê dibîne. Êkê li li Boşûr û Bokir çêke. Xêr e Li wî derê çiqo mesahetî ew ê heta niha nehatî belgekirin, gi çiqo mesahet hatiye dor qut kirine û hatî şewitandin. Yanî hatî qutkirin. Ew li pîşo re yo giştî ne Heyet Umam Mutehîdê mudexele dike, ne duwel îqlîmiyê mudexele dike, ne duwel meheliyê ew dike, ne hew hew jî mudexele nake. Heta niha îqlîm Kurdistan Ti ti beyon bi îstînkarî no ez vî tiştî ne rozî heta niho dernexistî mo çimo sebeb çi ye? Demekî hew jî vê re olîkor e. Hew jî berî vê 200 sal vê re îtîfaq in ge em vê mantîqê bi ser Tirkiye ve bihesibînin. Demek ekîd ev tişto ev meşrûa hey em nobên tune ye. Ekîd ev meşrûa hey hetanî vê vê korî Tirkiye radibe û bi quwet bi hêz radibe û vî korî dike. Û ev belgeno jî gî darin digînin cîhetin ê ku vî tiştî diparêze lê heta niha bersivê wî tiştî jî tune ye. Çima? Vê re olîkor in. Vê re olîkor in hetanî gi vî korî dike û û her dare hêz û quweta wê zêde dibe. Me got jî tebîeta Efrîn û tebîeta çayê Tirkiye û Îraqê tebîetê wê bi darê wê şên dibe. Demê hew tebîeta hew xizaya Darê nexweşe pir dibe li ser gelî me, me nefes namîne, germayî zêde dibe, her tiştik yanî te dî dar çi dike, tebîet bi xwe çi dike, heraretê îtîdal dike yanî mu'tedil mu'tedil çêdibe yanî wekhevî çêdike. Dêlê gi însan bi rehetî bi rehetî ciyana xwe bimeşîne. Lê dema Ge ew dorno tên qutkirin, demek pêşik pir dibe, nexweşi çêdibe, ge her tiştik tesîr tesîrê xwe li ser li ser gel jî heye, li ser ciyana mirov jî heye. Ji bo vê kiryarên ku dewleta Tirkiye dike û dewletin ê ku vê re alîkar dibe, gerek reyo giştî, em reyo xwe didin reyo giştî ku vê kiryarino bisekinînin û yanê bes e gerdûn orta li pîşa me xera dibe, ciyan namîne, yanê dewletên navnetewî hiqûq el însan e, Heyet Umam Mutehîde ye, gerek hev jî bixebitin yanî orta bes e. Ciyan tesîrê li wano jî dike yanî. Demê tehcîr çêdibe zehmetî li vi derê jî çêdibe. Demê li vi derê kes namîne yanî zehmetî li vir jî çêdibe. Yanî li li vê vê tişto tesîrê li gerdûnê gî dike. Û zirarê pê dike, zirarê bi gerdûnê dike. Yanî sibe de hewê jî hewê jî wî tiştî bibînin yanî. Xêr e leeno kom gî bi hevdu re mutekemîl e. Demê nexweşîk li vi derê çêdibe tobî belo dibe û her derê wek em bên meselê korona. Korona li her derekê belo bî li vi derê tebîetê hinekî vê re olîkar bî demê tebîet jî nema tebîet jî nema demekî ew nexweşiya her derê êkê zêde bibe.